Silav bo we tevdan guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM em beşê xwe yê hevpeyvînî ji bernameya Gulava Sibehê didin destpêkirin. Wê mijara me jî ku ev hema çend rojan in Şaredariya Bajarê Qamişloyê biryara bacekirina dikanên bazirganiyê ragihandiye. Em ê behsa vê mijarê bikin, behsa derîbê bikin li ser hin mehelatên bazirganiyê. Ji bo em bêhtir sedemên vê biryarê nas bikin û rêjeya nisbeya bacekirinê çiqas e, li gel me birêz Nûr Îbrahîm cîgirê Hevserokatiya Şaredariya Qamişlo di riya telefonê re wê li gel me be. Roj baş. Roj baş serçave. Birêz Nûrî destpêkê em ji we bipirsin ji xwe we diyar kiribû ku ev heyama 8 salan e ev biryar heye lê nedihat cîbicîkirin. Em vê ji we bipirsin çima di vê demê de we ev biryar derxistiye ku careke din ev biryar cîbicî bibe? Heval, ji xwe wek te anî ziman ji destpêkê de bû me nîqaş dikir me yanî me xwe dimeşand bi vî rengî me digot temam e ji bo meselê tehsîlkirina malê şaredariyê û bi vî rengî di vê demê de êdî me got bes yanî ji heqê belediyeyê ji ber sazîk xedemî ye ew saziya xedemî warid binê wê çawa kar û xebata xwe yê xizmetguzariyê bike wê çawa meselen pir tişt wek çawa hûn giş dizanin yanî tişt biha bûne meselê serif sihiyê avê paqijiyê kar û xebata belediyê berfireh e. Ser wî esasî jî me got me meselê acar û îstîcarê xwe meselê istismaratê xwe me topî hevdû bikin ser wî esasî jî me jî ev kar û xebata xwe dest pê kir. Baş e, di nêrîna we de di vê bihabûna heyî de birêz Nûrî gelo biryara we guncaw e di vê rewşa aboriya hestiyar ku herêm tê re derbas dibe? Ê heval, min fam nekir wele. Di nêrîna we de biryara we munasib û guncaw e di vê rewşa aborî ya hestiyar ku herêm tê re derbas dibe? Heval, ma rewşa aborî ji xwe giştî giştî dinyayê ye, em jî beşik jê ne yanî lê ew li gor rewşa aborî tu bê hesab bike heval, ruxseta îdarî sê sal 200,000 ti pere nake yanî ne ew hecmê zêde yî gê me zêde xwestî yanî sê sal 200,000 e. Hatin muracaa me kirin ku em sê sal ji ber em hinek kirêçî ne em dixwazin bikin sal bi sal, me ew jî me got temam bera sal bi sal be. Wek heve lê temam wek hûn daxwaza we sal bi sal be ti mişkile wê tune be yanî çi sê sal çi salek ne gelkî mişkilakî yanî ti mişkile tune yî. Baş e em bipirsin behsa van baceyan bikin yan derîba bikin çawa û li gorî çi pîvanan tên sepandin me qeysê ku li gorî wan hûn disepînin gelo tenha anî ser ziman sê sal in niha bûyî salek her sal wê bên stendin. Erê. Heval, ev ruxseta îdarî ji bilî wêna acar û stêcar heye meselen ê kirê hene ê milkê firoxî heye. Yanî reng rengin giş ne wek hev in û ciyê wa jî ne wek hev in. Meselen te qatê qebo heye, qatê yekê heye, ê didwa heye, serêka am heye, dûndir de hene. Her yek jî li gor rewşa wê nayê. Dûra evana meselen ana dikana min e ez milakê wê me yek li cem min kirê ye. Ew ê kirêçî yanî melak ê ge bide. Yanî ne kirêçî. Di vir de hinek ew hevalê me ge hatin meselen digot ez kirêçî û temam. Ê me jî me ne ji kirêçî har gotî. Te ji kê kirê kirî tê jûr bêje tê safî meselen kirê bike. Ê me wek milk milkiya wê esasî milkê belediyê yê. Ji heqê belediyeyê ye heqekî qanûnî hemû belediyatê dinyayê jî ev tişt heye yanî. Em jî ji heqê me yî wek beledî em milakê xwe, firoxiya xwe, tiştê xwe tehsîl Ji bo bê bêhtir zelal bi tenê em bibêjin dikanên ku milkê wan yan bêjin istismaratê şaredariyê ne ew tenê wê wê bace li wan bikeve, darîbe li wan bikeve. Wekî din. Erê erê heval ê heval rismê firox tenê li ser milkê me dikeve. Milkê yekî xas be îşê me jê tune ye û firoxî ser wî tune û milak başqe ne, milakê medenî başqe ne. Tenê ruxseta îdarî ye. Ruxsat gerek her kes riya xwe bi şaredarî xe ruxsata xwe derxe. Lê firûx, ecarat, istismarat ê medenî îşê me jê tune em ser milkê xwe yê şaredariyê dibêjin. Baş e, rêjeya yan sibeya baceyê çiqas e ya vê derîbê? Wekû nimûnakê heger hûn me re parve bikin, heger dikaneke cilan hebe çiqas e lê dikeve? Heval, li ser yanî giş ne wekevin na destpêkê jî min got. Ser mitra dikanê dimîne dikanek dikanek mezin e dikanek mewqeyê wê dûndir de dikanek yanî renga renga ne. Ji 130 hezarî 100 hezarî dest pê dike heta 800 hezarî 850 hezarî meselen seqfê dawî ye. Ev derîba wê a resmul furûx e. Êdê meselen Ruxseta îdarî ye. Ruxseta îdarî sê sal 200 hezar ew jî 45 hezara dest pê dike salê heta 50 55 hezar e. Ew jî heseb mewqe heseb cî. Salane wê bên stendin ev bace. Erê heval ew li gor teleba wa me sê sal gotibû 200 hezar got dixwazin salane be me jî got temam. Kengî biryara we bibêjin cih bi cih dibe yan dikeve warê cîbicîkirinê tenfîzê de? Heval ji xwe biryara me 23 ma yekê ew civîn li darket di wê de hat nîqaşkirin me biryar da lê heta ana jî em berdewam dikin ji xwe hûn dizanin yanî em ne ew qasî wilo bi eşkaya zêde heta niha ji meha yekê heta ana hîna jî hinek êg muracaa me dike ana resmî îca ruxsetê xwe qaxetê xwe çêdike û kar û xebata wî dimeşe. Baş e. Ez dixwazim vê pirsê jî ji we bikim. Piştî ragihandina biryara we, gelek dikandar nerazîbûna xwe ji vê yekê diyar kirin û xwepêşandan pêk anîn û gotin em vê biryarê qebûl nakin. Bersiva we di vê babetê de çi ye? Heval, mesela a wana ew dextik yanî me em çûn me got eva ruxsetê îdarî pêre hinek muxalefatê tewmînî li wa ketin bi rastî vê de yanî hatin anîn ziman ji xwe bi war jî rûniştin hem îtîhadê wa jî hebû ji bo wê nabû yana mesela şaredarî nêzîkî wa yê mesela got hûn hatin tewmîn hat maliya giştî hat ji bo wê na jî ew ew çi çêbû. Gelek spas Sebrêz Nûr Îbrahîm. Gotinek dawî ji we bihîzim. Dixwazin çi bibêjin di dawiyê de? Heval. Di dawiyê de hûn dixwazin çi bibêjin? Peyama we çi ye? Peyama me heval ji xwe navê me diyar e. Em şaredariyê gel in heval. Şaredarî gelê gel ji gel re em xizmetê dikin. Em xizmetkarê gelê xwe ne. Em bi hêvî ne gelê me jî bi me re alîkar be. Ji heme aliya de em dengê xwe carek di riya Ragihandina wer jî digihînin wan çi ji milê te qeydê bi paqijiyê yanî bajar bajarê me yê û em bi hev re kar û xebat û xizmetê bikin û em bi hev re alîkar bin wê baş e. Spas bo birêz Nûr Îbrahîm, cîgerê Hevserokatiya Şaredariya Qamişloyê ku me mijara bacekirina dikanên bazirganiyê bi hev re nîqaş dikir. Piştî vê navberê xeleka xwe berdewam dikin.